Merhaba Amed. Merhaba gelê Kurdistanê. Bi rêzdarî ve selav dikim li qada Amedê. Selavekî germ dişînim her çar parçeyê Kurdistanê, taybetî li Rojhilata Kurdistanê re. Duh mêjiyê me li Rojava bû. Dilê me, mêjiyê me, îro mêjiyê me, dilê me li ser Rojhilat e. Her Newroz ji bo gelê Kurd girîng e. Lê îsal zêdetir girîngtir e çima li hundir de pêvajoya çareserî heye, li derveyê sînor şerekî giran heye ki navenda wî şerî de, wî erdnegeriyê de Kurdistan heye. Derheqê pêvajoyê de dixwazim çend tişta ji we re bêjim. Gelê Kurd, gelê Kurdistanê em baş dizanin kî piştgiriyê didiye vê pêvajoyê. Şer naxaziye, çek naxaziye, rokê pêş de daxwaz armanc dikiye ki aştiyekê mayinde li vî welatî pêk were. Lê bira Enqere baş bizanibe ki, baş bizanibe ki Gelê Kurd referansan referansaka berfireh vekiriye lê bê sînor nine. Gelê Kurd bende Enqerê ye. Divê ki Birêz Ocalan gav avit. Divê ki PKK çek berda. Divê ki li qada û kolana gelê Kurd piştgirî diye pêvajo. Gelo tu çi dikiye? Te qet heta niha gavek navit? Mêze eger Enqere bêje ki Berda pirsgirê çareserkirina mesela Kurd, pirsgirêka Kurd Kurdistanê tenê ji bo demokratbûyîna Tirkiyê. Ger Rojava çek berde, Donî digot îro zê bira Rojava çek berde. Çek ber nede ez ji bo demokratîzbûyînê yasa ya qanûn pêşniyara meclîsê nakim. Wê çaxê ti tiştek nê çareserkirin. Ji bo wê banga me li Enqerê ye. Eger tu daxwaz armanc dikî ki li Tirkiyê, li Anadolê, li Kurdistanê aştiyeke mayînde pêk were, çek bi mayînden bên berdan, wê çaxê du gava bavîj. Yek gavê hiqûqî, di du gavê siyasî. Ew girîng in. Heger hanîn ziman tu li ser parçeyê Kurdistanê li dijî bê statubûya wan bimeşî tê bê nefes bimînî. Donî li Rojava digotin bira bê statû ve, îro Rojhilat dê bira statû ve. Em baş dizanin ki, em baş dizanin ki gelê Kurd êdî li vê şinda li çar parçeyê Kurdistanê bê statubûnê qebûl nake, nake, nake bira Enqerebayî baş bizanibe. Ez tiştekî bêjim dirêj nekim, dirêj nekim. Niha hanîn ziman. Heşê dewletê dagirker çi şer dibe bi rabûye heşê wan li ser mesela Kurdistanê ye. Divên Yekitiya Sûriyê ji bo ku Kurd xwedî statû newin. Divên Yekitiya Îran ji bo ku Kurd xwedî statû newin. Îro em dizanin kî Îran ewqa şerekî mezin li heye, hêzê xwe yê mezin divên ya dewrî muhafiz sedî re 80 wî biriye ber sînorê Kurdistanê. Gelo bi şer, bir çek sed sal e ew mesele çareser nebû? Em dizanin ki îro ew şera di nav di hêzê emperyal de nin. Em wir lê dinir. Yek hêzekî kureyî ye, Amerîka ye. Bo berjewendiyê xwe tê welatî ya dî zî hêzekî herêmî ye, emperyal e. Em hêvî dikin di encama wî şerî de du dewlet bikin bê çekbûyîn. Wek mîna Şerê Herba Duemîn de Almanya û Japonya bê çek kirin kirin ya. Kaşka di vî şerî de zî Îran û Îsraîl bê çek bûn, wê çaxê Rojhilata Navîn rehet biwe. Em vana gelê xwe dikin, yekîtî girîng e, girîng e, girîng e. Îro sê parçeyê Kurdistanê ji heşê wan, mêjiyê wan li ser Rojhilata Kurdistanê ye. Banga me li gelê me re ye, li partiyê me re ye. Em yekitiya xwe hêz bikin. Em yekitiya Rojava û Başûr biparêzin. Dewletê dager dagirker dixwazin ki şik û gumanet bikin nav du parçeyê Kurdistanê, Rojava û Başûr. Ji bo wê spas ji wan re. Banga me li gelê me re ye, li her çar parçeyê Kurdistanê re, taybetî li gelê Amedê re ye. Newroza 2026 a em bi girseyî pêk bînin. Zor spas ser şeva malava.